Heval hêja û rêzdar. Bi rastî jî ji bo min hinekî zehmet e ku ez demekî dirêj ji we re tiştekî pêşkeş bikim lê min pir bi kurtî dixwast hinek pêşketinên girîng ji bo demê pêş ji bo gelê Kurd ku girêdayê jeopolîtîka siyasî ne ji we re behs bikim û di dawiya bernameyê de Mesaja min heye ew mesaj jî zêdetir ji bo hem hamwelatiyên Kurd û hem azadîxwaz û demokratên ku li welatên Skandinavya bi taybetî li Swêde li Swêdê de dijîn ji bona vê yekê ye. Ji bo ku ew rewşa ku me texmîn dikir guhertin bi ser de hatiye gerek divê mirov li ji bo rewşa nû bi rastî jî amade be. Tiştê ku li vê dirê de em dixwazin bibêjin ez wek her carî bibêjim ji bo ku ez tu caran şirove û analîzan wek rojnamevanên dinê yê Kurd nakim ku tenê ber lîngê xwe dinerin an jî tenê ber lîngê xwe dibînin. Ew ne rast e. Divê mirov dîmena giştî bibîne û divê mirov her tiştekî bi xwe ve girê nede. Bi wî rengî mirov dikare bigihêje armancekî. Ya dinê jî mirov gelek pir xwe dubare neke bi rastî yanî. Niha Wekî ku dihat hêvîkirin şerê Okranyayê hêdî hêdî berve pêvajoyekî cudatir de diçe. Yanî di daxuyaniya hefteya borî de ya Zelenîskî ku got, Ewropa dixwaze me mecbûrî saziş û lihevkirinê bike bi Rûsya re. Yanî ew tê çi manayê Ewropa êdî alîkariya me nake. Yanî rastî dengekî wisa li Amerîka jî heye. Ji bo ku li Amerîka jî dengekî wisa heye ku Rûsya kartê enerjiyê û kartê xwarinê hemî xistine destê xwe û bi wî rengî Amerîka dixê nav rewşekî zehmet de û heger ku ev yek berdewam bî înflasyon zêdetir diçe jorê ku niha 8% e, 8% û koma tiştek e. Ev di yanî di 30 sal û 40 salên dûmayiyê de cara yekemîn e weqasî bilind dibe û ew bandora xwe li ser hilbijardin û siyaseta hundir ya hemî welatan dike. Li her welatekî de du tişt hene di îro de ku rol dibîn ji bo hilbijardin û siyaseta navxweyî, yek meseleya penaberan, du meseleya aborî. Hinek li hinek cihan de mes wek Amerîkaya meseleya aborî pêşiya meseleya penaberan dikeve ji bo ku Amerîka bi xwe welatê penaberan e. Li Di vî warî de mirov lê dinere bi rastî jî Rûsya hinekî hakimiyetekî zêdetir xistiye destê xwe. Ev tê çi watayê? Ev tê wê watayê ku êdî hinek guhertinên nû çêbibin. Em ê dîsa vegerên ser wê. Lê li Rojhilata Navîn jî de pêşketinên cuda çêdibin. Li Rojhilata Navîn jî de trafîkekî dîplomasî mezin heye, bi taybetî jî di navbera Îsraîl, Siûdiya û Siûdiya û Tirkiyeyê de pêk hat, di navbera Siûdiya, Urdun û Misir de pêk hat û ew berdewam dike û di çend rojên pêşiya me de wek me di bernameyên berê de got, Joe Biden ji bo cara yekemîn tê Rojhilata Navîn û welatên Kendavê û tê payîn tu tê payîn ji xeynî Îsraîl û Siûdiya bi Misir û Urdun re bi Iraqê re jî heta bicive. Di van trafîkan de bi taybetî jî trafîka di navbera Siûdiya Îsraîl û Amerîkayê û heta Misirê de jî de zêdetir Îran heye. Yanî Îran heye li hemberî Îranê bi rastî jî hinekî wek tê wek tê dîtin ku hinekî konseptên nû tên tên pêşxistin. Lê divê mirov wan konseptana baştir şirove bike. Yanî ev nayê wê wateyê ku Siûdiye û Îsraîl û Misir li Îranê dixin. Ne tiştekî wisa nîne. Yanî ne ew dixwazin tekiliyên xwe bi Îranê re bi temametî qut bikin û ne em bêjin weqasî bêminet in jî. Destê Îranê jî weqasî ne kurt e di vî warî de. Lê mesele ew e lihevhatina nuklerî di navbera Amerîka û Îranê de bi qasî ku berdewam dike. Yanî bi qasî ku rûniştin berdewam dike, diyalog berdewam dike, hê jî lihevhatinekî lihevhatinek nîne. Dewir de Îsraîl jî pirsgirêkan derdixe, Îsraîl jî dixwaze ew lihevhatin hinekî li gorî dilê wî be. Îran vê yekê naxwaze, Îran tiştê zêdetir ji Amerîkayê dixwaze û Îran bi firset dibîne ku û wisa dibînî ku Amerîka di şerê Okraynayê de dê zirarmend bibe, dê zeîf bibe û li Rojhilata Navîn zêdetir em bêjin deriyan ji bo Îranê veke. Loma jî daxwazî Îranê gelekî zêdetir bûne. Lê Îsraîl li hemberî vê yekê bi rastî jî asteng e û Siûdiye jî li hemberî wê asteng e. Û di şerê Okrayna berdewam bike an jî dirêj bike, Amerîka wenda bike an jî qazanc bike, Amerîka û Brîtanya siyaseta wan li hemberî Rûsya dê berdewam bike. Yanî bi taybetî jî di meseleya petrolê de dê berdewam bike ku bixwazin xetekî nû ya enerjiyê ji bo Ewropa bibînin. Ew jî li rêka Kendavê de çêdibe. Û ew jî bi wî rengî de çêdibe ku Siûdiya zêdetir petrol, gaz berhem bîne Îmarat jî. Lê ji bo ku Siûdiya û Îmarat vê daxwaziya Amerîkayê pêk bînin, şertê wan li ser Amerîkayê hene ku Amerîka divê li hemberî Îranê hinekî tundtir be, wane biparêzî, balên û em bêjin garantî bidê wane, wek Efxanistanê li wane neke. Û Amerîka jî vê yekê di rêka Îsraîlê de dike, xuya dike û netewperestiya nû ya erebî jî wek netewperestiya kevn nîne. Di merkeza wî de wehabîzm û îxwanîzm nîne. Di merkeza wî de dijminatiya Îsraîlê, el-edû el-îsraîlî, nîne. Di merkeza wî de jî zêde petrol jî ji bo Rojhilata Navîn nîne. Petrol ji bo derve girîng e, ji bo Gaz ji bo derve girîng e, lê ji bo Rojhilata Navîn zêdetir av girîng e. Loma jî Misir ku pirsgirêka wî avê bi hinek welatên Bakurê Efrîkayê re heye, dikeve nav vê meseleyê û welatekî herî bihêzî ya dewarê eskerî ya Rojhilata Navîn e jî. Bi wî rengî wana li hevdu kom dibin û ew dixwazin destê Îranê li derve bibirin. Yanî armanc ne ew e ku Îranê zeîf bikin an jî Îranê birûxînin. Siyaseta derve ya Îranê, siyaseta êrişkar ya Îranê li ser welatên Ereban, li ser Aramco, li ser Îmarat dê kurd bikin. Tirkiye dixwaze bikeve nav vê îtîfaqê lê li gorî baweriya min di tu waran de cihê Tirkiyeyê nîne. Yanî heger ku îtîfaq eskerî be di navbera Îsraîl û Siûdiya de rola Tirkiyeyê zêde nîne. Ji bo ku ew îtîfaq zêdetir îtîfaqa parastina hewayî dibe. Ya Îsraîlê û ya Siûdiyê û ya Îmaratê û ya Urdunê û filan û bêwan. Û di wir de tiştekî ku Tirkiye bidê we nîne. Ew sîstema Patriot dibe, sîstema dije dronan, dronan dibe ku di destê Îsraîlê de heye û çi dron nekarin biçin ser Tel Avîvê ji dixê xwarewe, dixê xwarê û di destê Amerîkiyan jî de heye. Di destê Tirkiye de tiştekî wisa nîne. Yanî wê demê wê demê çima bibe. Heger ku şerekî germ çêbû, Iraq jî ket nav vê meselê wê demê îhtîmala rola Tirkiyeyê hebe. Lê rolekî Tirkiyeyê wiqasî zêde di vê îtîfaqê de nîne. Di warê aborî de rast e Siûdiye dixwaze heta sala 2030 bêminet be li meseleya enerjiya oksîdî karbon, enerjiya petrol û gaz û tiştên wisa, yanî enerjiya be zerar dixwaze, enerjiya kesk, enerjiya siruştî, enerjiya biyoenerjî biafirîne û pêwîstiya wî di her warekî de afirandinekî mezin heye di warê teknolojî de, lê ew teknolojî ji destê Tirkiye de nîne. Tirkiye heta ku niha digot ez însan didim we. Ji bo ku însan destê we de kêm in, însan didim we. Lê ew însanê pispor destê Tirkiye jî de nîne. Û Siûdiye dikarî di rêka Ewropa de ev însanên pispor mînak mîna muhendîsan dikarî bibîne. Û dikare wana razî bike û wana bîne Siûdiyeyê da ku vê di vê meselê de alîkariya Siûdiyeyê bike. Di wir de tiştekî wisa hebe nîne. Yanî tiştê ku Siûdiya li Tirkiyeyê îhtîmalekî zêde herî zêde bixwaze ku Tirkiye ji li aliyê Îranê cê negire. Û Tirkiye jî di aliyê Îranê de nekare cih bigire. Ji bo ku Tirkiye û Îran di gelek waran de, di meseleya Qerebax de, di meseleya Okraynayê de, di meseleya Sûriye de, di meseleya Iraq de, di gelek meseleyan de li dijî hevdû ne. Û heta Meseleya ku em bêjin eger ku em behsa serdanên weyan jî peymanên veşartî di navbera Tirkiye û Îsraîl û Siûdiye bikin, îhtîmalekî zêdetir ew e ku Siûdiye û Îsraîl dixwazin heger ku Tirkiye îtîfaqekî bi wan re çêke divê şerê Îranê bike. Şerê Îranê bike ji me re, wê demê şerekî bi wekalet ji me re bike, wê demê em ê di warên dinê de pirsgirêkên te çareser bikin. Loma jî me dît Welîehd Muhammed bin Selman ew ê ku serê Kaşukçî jê kir, gava ku çû Misirê bi aşkira daxuyanî da, got me 30 milyar dolar daye Misirê. Razand. Lê gava ku serdana Tirkiyeyê kir, me tiştekî wisa daxuyanî de nedît. Û tiştekî zelal di vê daxuyanî de nîne. Yanî çantayê Mihemed bin Selman gava ku hat Enqerê vala bibû. Ew çanta hemî li Urdun û li ziyaretên berê de li Misir û li Urdunê vala bibû. Heger ku Tirkiye şerê Îranê bike îhtîmal e deriyekî wisa jê re vekin. Heger ku neke deriyekî jê re venake. Mesele bi wî rengî ye û ji wê zêdetir nîne. Ez bawer nakim hebe jî loma jî Tirkiye di vî warî de bi tenê dimîne. Ka em vegerên ser meseleya NATOyê. Li meseleya NATOyê de bi qasî ku hinek yanî behsa vê yekê bi qasî ku ez dişopînim ez dixwînim li merkeza NATO li Brukselê yanî dibêjin hinek diyalogên baş hene di navbera NATO û Amerîkayê de ji bo ku pizrêkan ji Swêd û ji Fînlandayê re dernexe. Lê ez bawer im ew mesele meseleya Fînlanda dibe ku pirsgirêkê rabike pirsgirêk dernexe lê meseleya Swêdê dê berdewam bike. Niha Meseleya Swêdê çima berdewam bike? Ji bo ku hikûmeta niha hikûmeteke dest û lingê wî hatine girêdayîn û ew sozê ku dane û ew tiştê ku kirine nekare bi asanî jê peşîman bibe. Tiştê herî baş ji bo Tirkiyeyê û ji bo Swêdê jî ew e ku di demê pêş de hilbijartin dikirê. Ez bawerim di du mehên pêşiya me de hilbijartin dikirê li Swêdê. Li wê hilbijartinê de hikûmetekî nû ava dibe, li gorî hikûmeta nû Tirkiye îhtîmal e bibêje ka em dixwazin deriyekî nû vekin. Loma ez bawer dikim, ez bi kurtasî dixwazim bibêjim, ez bawer dikim divê gelê Kurd nîşteceyên welatê Swêdê xwe ji bo vê hemleyê amade bikin. Di hilbijartinê pêşiyê de siyaseta wan çawa dibe? Bi kîjan partî re li hev dikin? Bi kîjan partî re dikarin li hev bikin? Û gava ku li hev dikin siyaseta wan çi ye? Yanî dijminatiya NATO dikin, alîgiriyê Rûsyê dikin, alîgirê Amerîka dikin an jî statûya serbixwe dixwazin ji bo Swêdê. Ya din e jî divê bi rastî psîkolojiya xelkê Swêdê û piranî siyasetmedarê wan ji nû ve bê tehlîlkirin. Yanî me got niha Rûsya li gorî du mehên berê de di şerê Okraynayê de û di meseleya enerjî û meseleya xwarinê de em dibêjin hêza Rûsyayê bilindtir bûye, baladest bûye. Zal bûye. Ê wê demê gelo gelê Swêdê, gelê Fînlandayê zêdetir dixwazin bibin endamê NATOyê an jî naxwazin bibin endamê NATOyê? Li gorî wê gerek hinek bi rastî gotûbêjên zanistî û realîst li ser erdê bên çêkirin. Ne li gorî siyaset û atîfe û îdeolojiyê, li gorî jeopolîtîk, li gorî em bêjin ku xelkê Swêdê çi dixwaze. Bi wê rengî ew bibe li gorî wê îtîfaq werin avakirin. Ya dinê jî rexne na, lê hinek pêşniyarê min ji bo kesayetiyên rêzdarên min mîna Emîne Kakabawo û Parlamenterên dinê jî heger ku hebin yê gelê Kurd hene an jî siyasetmedarên Swêdî yê nêzîn gelê Kurd û kesên demokrat hebin hinek peyamê min ji wan re jî heye. Yanî tu. Niha tu bixwazî nexwazî tu nekarî li welatekî li welatekî mîna Swêdê de xalekî siyaseta derve de ku tekiliyekî wê rasterast bi gelê wê derê re nîne, bi abûriya wir re nîne, bi meseleya navxweyî re zêde nîne, tu xalekî bînî û wî ferz bikey bi ser partiyekî de, bi ser hikûmetekî de. Yanî ev de cihekî de dibe. Te firset dît, tu li cihekî de dikey, carekî dikey. Lê ev heger ku berdewam bibe dê zirer bidê me. Û îhtîmala ew partî ku berê bi te re îtîfaq çêkiriye vê carê mecbûr bibe bi kesekî din ê re îtîfaq çêbike li dijî te û tu wê demê li devrî de radibî. Tu xwe mehf dikey, tu xwe diwestînî, ew te dixin dervê siyasetê jî. Te marjînal dikin. Loma jî bi rastî divê ew uslûb bê guhertin. Yanî em ji bo Rojava û ji bo gelê Kurd li Swêdê siyasetê dikin bi avayekî wisa qebe wê zirerê bidê. Yanî mirov gerek li gorî Henek psikolojiya hem kesên sosyalîst li Swêdê hem jî kesên muhafazakar û lîberal mirov tev de bigerê. Yanî mirov vê yekê bibîne bibêje gelo endambûna NATOyê ji bo Swêdê di rewşekî de ku Rûsya bervepêş diçe qazanc dide gelê Swêdê di warê stratejî de an na? Swêd dikare Bi vê îtîfaqê bijî an na? Swêd dikare daxwaziya Amerîka û Brîtanyayê îhmal bike ya NATOyê îhmal bike yan na? Swêd dikare îtîfaqekî bi Moskovayê re çêbike û di wê îtîfaqê de di santrala vê îtîfaqê de zêdetir parastina Swêdê, welatê Swêdê hebe? Mirov van tiştana gerek gotûbêj bike. Ji xeynî wê jî ji bo NATO, ji bo Tirkiyeyê mirov gerek ji şûna ku em dijminê Erdogan, ji bo ku Erdogan Kurdan dikuje, yanî rast e Hinek têkiliya xwe ji bo sosyalîstekî, ji bo demokratekî rasteqîne têkiliya xwe bi meseleya Swêdê re heye, têkiliya xwe bi însanetê re heye. Lê gelo ji bo konservatîfekî, ji bo lîberalekî têkiliya xwe heye? Ji bo sosyaldemokratekî têkiliya xwe weqasî bi wê re heye ku em bêjin ji bo Rojava tu têkiliya xwe û NATO û Tirkiyeyê xira bike? Nîne. Mirov gerek waqi'bîn be. Loma jî mirov li şûna vê yekê di çarçoveya asayîşa Swêdê mirov tev bigere. Niha Swêd jî li Swêdê de em bêjin hawlatiyên Swêdî hene DAIŞ li destê li destê YPG'ê de hene li Sûriyeyê ne û potansiyelekî wisa jî heye di rêka Tirkiye de di rêka Îxwan Muslimîn de potansiyelekî wisa de heye ev li nav Swêdê jî zêde bibin demê pêş de û îhtîmalekî mezin heye bi wî rengî DAIŞ mezintir bibe û bihêztir bibe heger ku Tirkiye êriş bike ser Rojava, êriş bike ser Başûrê Kurdistanê. Û îhtîmala serhildana DAIŞ'ê zêdetir heye. Ew ji bo Swêdê meseleyekî, pirsgirêkekî daha mezintir e. Loma jî em ji bo vê yekê dixwazin çi dibe bila bibe mirov pir em bêjin tewîz û bac û kado û hediyan nedê Tirkiyeyê ji bo ku Swêd bibe endamê endamê NATOyê. Ji xwe havkariyek di vî warî de di navbera NATO û Swêdê di berê de jî heye. Mirov di vê çarçevê de yani çarçeveya asayîş û pirsgirêka Swêdiyan re yani vê yekê bi Swêdê re girê bide nek bi mîletekî ku em bêjin konservatîfên Swêdî wek mîletekî xarîcî lê dinir. Yani ji bo ku tu bixwazî nexwazî dewlet wisa siyaset dikin, dewlet wisa li meseleyan dinerin. Heta do Mihemed bin Selman serbir bû, serjêker bû. Serê Kaşukçî jê dikir. Duh we dît li Enqerê çawa pêşwazî lê hat kirin. Swêd jî wek dewlet wisa difikirê yanî. Wisa dibîne di demê pêş de. Ê madem wisa ye çima Amîne Kakebawe û kesên wek wî xwe îprat me bikin, xwe biwestînin û dawiyê de werin marjînalkirin an jî li goşeyekî werin hepiskirin û ew partiyê ku pê re îtîfaq kirine mecbûr bin bi partiyekê re îtîfaq bikin. Ez hêvîdar im di vê çarçeveyê de di nava Kurdên Swêdê de gotûbêjek, diyalogekî nû çêbibe, diyalogekî waqîbînane çêbibe, realîstane çêbibe û ji xwe tiştê ku mirov li wan pîroz bike ew e, Çi dibe bila bibe, hemî partî, hemî alî yê ku nakokiyê wan jî heye, ez behsa partî û aliyê Kurdan dikem, di vî warî de pêşketina ku li Skandinavya heye, li hinek xalan de bi hev re kar dikin. Mînak, meseleya YPG meseleyekî xetê sor e. Tu kes nekare li dijî YPG'ê siyasetekî xirab û xelet bimeşîne li berjewendiya Tirkiyeyê de. Li Başûrê Kurdistanê ev yek tê kirin li berjewendiya Tirkiyeyê siyaset tê kirin û li dijî YPG'ê û li dijî PKK'ê jî siyaset tê kirin. Di hikûmetê de tê kirin, resmî tê kirin. Lê gelê Swêdê, em bêjin partiyên Swêdê vê yekê xuya dike qebûl nakin bi qasî ku nakokiya wan dibe ku nakokiya wan jî bi Xweseriya Demokratîk re hebin, nakokiya wan bi PDK re hebin, lê di vî warî de jî bi rastî ev tiştek e ku mirov divê ji wan pîroz bike û ez hêvîdar im di demê pêş de li ser vê bingehê de diyalogekî nû ava bibe û bi rastî jî meseleyekî giring e. Yanî dengê Kurdan û azadîxwaz û demokratîxwazên Swêdê bi rastî gerek bibe yek wek pakêtekî îtîfaqê were pêşkeşkirin. Lê wek min got di çarçoveyekî de ku ew pirsgirêk rasterast û bi avayekî pir qebe bi meseleya siyasetekî siyaseta xarîcî newê girêdayî, bi meseleya navxweyî, bi meseleya wek pirsgirêka Swêdê bê dîtin, bi wî rengî ez bawer im dê zêdetir encaman werbigire heta bernameya demê pêş de silav û hurmetê xwe pêşkeşiya we dikim.